Ji xwe tên der. Yanî çilo bin xwe derdixin. Ekber mîsal em em zarok bûn malbata me. Bavê me çû rehmetî. Ca me ti wezîfe destê yê tune bû. Xwedê ew ji wek mersela bi pembo, bi nîska, bi pûş wek mersela miyana dida hev ka difirot û bi vî hawî em mezin kirin û yanî neş em mihtacî kesî bin. Me îsal çand, Xwedê îsal gelek tade ji li me hat ji ber zirgan qut bû, xabûr qurt bû. Elhemdulillah car de hebekî Xwedê vaya ji me şand, baş bû, çê bû. Elhemdulillah me da hev û va ji anan pûşê xwe jî didin hev û him heywanê me jî jê dixwin û mêwkaya xwe jî bi malê ji bo mûna wan î zivistanî. Baran jî kêm bû, tirkan jî av qut kir, ceh û germê me çênebû. Me teqrîba 50 kê 50 dolmî çandibû zêdetir. Bes ev 10 dolmaya ji me re çêbû. Evaya çêbû em ji xwe haceta xwe jê radihêjin. Erda me bi xwe dolemend e. Yanî yekî guh bide heq wî derdikeve. Ji heq wî derdikeve. Yanî him bi şînbûna wê em mûneta xwe jê dibin. Heya bi pûşê wê em bi kaya xwe jê dibin. Kaya me him ji bo heywana him ji bo heriyê em pê xaniya lê dikin, pê hewşa çê dikin. Erda me pir baş e, dolemend e, xêratê wê pir in. Pûşê genim çêtir, jê ceh çêtir e pûşê genim. Yanî pûşê genim di komekî çêke muqabil kayê derdixe di du komê ê ceh. Ê genim çêtir e, ji heywan re jî çêtir e û ji cihdê me re jî çêtir e. Ji bo lêkirinê wek hev yanî adî. Ê wî jî û ew jî wek hev. Pûşê me wextê kabê pê heriyê dikin û Kelpîça çê dikin xaniya lê dikin. Piştî wê jî bej dikin û pûş dixin ser û car di heriyê û kayê diseyînînin. Û bi rastî yanî xaniyêk ji pûş û heriyê bi yanî ew xanî havînî hênik e û zivistanî jî germ e. Yanî anê bloka ji zivistanî dibewize û havînî jî dikele. Derketina rokê re. Ez saetê nanerim bi rastî. Ez hema rokê nerim berî ro derkeve ez dimeşim û eser hepkî germ zarokê min hûr in. Heya ez wan ji xew radikim, heya ez wan îdare dikim yanî saet 4, 3:30 ez têm. Ez dimînim heya ro ava. Wela heseb gi carna giz dêşim ez navberê didêmê û giz xurt bim em çê dikin. Ana ah vê deka min ji vê deka min nizane hingê ez zûlo dikişînim werimiyê. Dêş heya vir niza esabê werimî dêş ê nigê me re jî cibarî. Yani nav axê de yê em kedê dikin, tabê dikin cibarî. A vera ji keda me be û em destê xwe ber kesî venegirin. Yani îsal bi îtîbar mûsim tune bû, av girtî bû, mûsim kêm bû. Ê tona tona kayê yani gelkî bihayî. Em nikarin karê xwe bi xwe nekin, em nikarin zarokê xwe bieyşînin. Em keda xwe bi xwe dikin gi pûş bi gi çi bi. Em bi xwe dikin him ji heywanê me re û him ji zarokê me re. Bi xwedê hema çend mî û bizinê min hene, heywanê min hene. Em xwedî dikin. Ez maz jî difiroşim, ez zarokê xwe jî çêdikim, ez penêr jî zarokê xwe çêdikim. Xêra heywan heye û xêra erdê heye elhemdulillah. Erdê me ne berê min got. Erdê me yanî yê tê dibike lê xwedî derdikeve. Ez melêvê bi xwe tînim. Em dibê melêv. Bi xwedê ava xwe stînim. Û em tînin. Givalê zarokê me û li mal dimîne. Ez û keçika tên dixeritînin ji me re çayê tîne. Em vedixwin. Bes sibê zû em tên yanî heya em hebkî em didin hev em derin malê taşê dixwin. Em li vir naxwin. Ji ber em hindikî kom dikin em zû xelas dikin. Pûş kêm e hindik çêdibe. Xwedê va çete jî nêzîkî me ne li va dera ne. Bes em natirsin. Em keda xwe dikin, em taba bav û kalê xwe wenda nakin û em li ser adetê xwe bimeşin û bera ew çi dikin bera bikin êm em nêzîk in em em ê li ber xwe bidin. Ne bes dikar. Ez kulekê xwe jî didoşim îdare dikim. Ez pûşê xwe jî çêdikim û ez zarokê xwe jî îdare dikim. Em jinê Kurda têra xwe hene. Ana ev darê hanê jî em tên ji xwe re xwe li ber rehet dikin. Em bê wan teqrîben 15 sal bêtir jî. Wê wextê em hevkî diteebin em tên ji xwe li ber rûdinê. Wextê çandiniyê xwe dikin li ber rûnên çayê vedixwin. Tu dikeve zarok ji xwe pê kêf dikin, dineqînin, dixwin. Vay tê ew hêlîna hanê jî vê hêlîn a bê ka mirîşka berî bê ka çi li jor çê kirî ji te xuya ye înşallah. Şengek xweş e. Em taba xwe ji bîr dikin. Şêkayî û xweş e. Ji mer jî baş e û ji bo tebîetê jî baş e û ji bo çivîka jî baş e. Yalî pir hebû bes min rakir. Li kêleka komkirina pûş û hevdana hevdana pûş û kayê û kuleka ez hermel jî çêdikim. Hermel baş e him ji bo çava û him ji bo menzera wê kêfa min gelkî ji menzera wê re tê. Û him ji bo kulekê me jî hene em ji bona bên beran. Hene sor dibe hebe hebekî û hene jî keskayî ne bi zerdê hundirê wê de ne. Ew bi xwe wek darek biçûk tê. Bi xwe darek biçûk tê ew. Çolê çê dibe em radikin tînin û em çê dikin. Ma wî bebû cem me. Min lê nerî min kêfa min jêr hat. Min çê kir mir çêbû. Bes ez keçika xwe jî dielîmînim. Lawkê min 10 salî ew jî carna radhêjê çê dike. Zarokê min jê dibînin ez çê dikim jî hez dike ew jî çê dike. Berî pûş derkeve em genim kom dikin. Ew jî em danûka çê dikin, cîrana bela dikin û ê dimînî jî em radixin dihêrin em dikin mûna zivistanî. Min ev darim lebisandî paçik. Îja ez pênca dixêmê morîkekê em xistê û îja ez pêncê dê dixêmê. Wilo ez rêza ewl çê dikim, di pêr rêza de da her carê yek kêm dibe. Heta digihê dawî zirav dibe û ji ana ez ê şerşûba jî pê vekim. Ew jî paçik terî bi serî vekim û bi nêvî vekim û ez ê vir vigirêdim. Ez wilo dikim. Û hinî modelnê xweşiktir jî çê dikin. Bes ê me ev ev mir derdikev. Ev karê em dikin karê bav û kalê me yê. Çanda me ye. Em nexwazin çanda xwe wenda bikin. Wextê em çanda xwe wenda bikin em ê jî wenda bibin. Kes nizane ne em Kurd in, ne em Ereb in, ne em Aşûrî ne.